Du heb qîzê camêrekî li ba mêra bûn, sal û zeman pê ket wan nedîtibûn. Rojekî jina wî jê re got, Go ka here serîkî li qîzê me bide halê wan çi ye, rewşa wan çi ye, here hîn bibe û were. Zilam got baş e, heq e, ev çend sal çêbû min wan nedîtiye, ez ê herim serîkî li wan bidim. Rabû kar û barê xwe kir û rêya qîza xwe yî piçûk girt. Pêşî got ez ê herim serîkî li qîza xwe yî piçûk bidim. Qonaxa di sê roja bi rê va çû heta ku xwe gihand mala wan. Li derî xiz qîza wî derî vekir, kêfa wî hat û çû destê bavê xwe û jê hez kir û bav jî kêfa wî zehf hat. Çendekî li wê derê rûnişt û got qîza min ka halê te çi ye, rewşa we çi ye, ka ji min re bibêje. Qîza wî got bavo, bavo. Got mêrê min dîzika çêdike, qafika çêdike. Û wan qafika ji bona ziwa bibe wan dide ber tavê. Dema tav hebe îşê me zehf baş e. Lê dema tav tinebe û baran bê ew qafik ziwa nabin îşê me tev di nîvî de dimîne. Wê salê em zanin ji me re xesarekî pir mezin heye. Xulase ku îşê me bi tav ye. Ku tav derê îşê me baş e ku baran bê ne baş e. Zilam got baş e. Piştî ku guhê xwe da qîza xwe halê wê hîn bû û ji wê derê xatir xwest û çû ba qîza xwe yî mezin. Çû ba qîza xwe yî mezin derî xist qîzê derî vekir dîsa hat destê bavê xwe û maç kir û jê hez kir û kêfxweşî dayê. Zilam li mala wê jî çendekî rûnişt û jê pirs kir got qîza min halê we çi ye gelo? Qîzê got bavo la halê me got mêrê min ji xwe cotkar e. Çandinî mandiniyê dike. Eger baran bê ew sal ji me re kar e. Em karekî pir mezin dikin. Lê eger tav derê em mecbûr in ser milê xwe wê avê bikişênin yan li ser pişta ga em wê avê bikişênin û yan îşçiya yan bi dolabê welhasilê kelam dema baran nê ji me re eziyet e. Em cefayekî pir mezin dikişênin. Lê gava baran bê em ji wê meşeqeta zêde, ji wê eziyet û cefa zêde em xilas bin ji me re baş e. Xulase ku îşê me girêdayî bi baranê ve. Gava baran bê îşê me baş e. Gava baran nê îşê me ne baş e. Got wisa got belê. Ê got temam. Zilam xatir ji wê qîza xwe jî xwest û berê mala xwe girt û hêdî hêdî bi rê ket û hat malê. Hat malê westiyayî bû û jina wî hat pêşiya wî çakîtê wî û eşyayê wî ser milê wî danîn. Got ka bêje hê tu rûneniştî gelo halê qîzê me çi bûn? Zilam jî westiyayî bû, rebeno got ez ê bi saeta sax û ez ê çi dirêj kim û jê re bibêjim. Got jinê Gola halê her du qîza bi kurtasî baran bê jî û baran nê jî ji diya wan re nexêr e. Ewla halê her duya ev bû. Jinik baweriya wê zêde bû, got ne wisa bibêje, got baran were jî û nê jî û hemd ji Xwedê re be, elhemdulîllahî ela kulî hal. Bi vê gotinê mêrê xwe da sekinandin û ji halê her du qîzê xwe jî fehm kir û hemdê Xweda kir. Gelê birana di her halî de hemş Xweda re bi. Di fireyê de, di tengasiyê de û bindestiyê de, ji derdê cahil û nezana, ji derdê ehmeqa, ji derdê kerr û gêja, di her halî de mirov hemdê Xweda bike ew ji mirov re xêr e. Heta ku hûn sax bin, hûn ê rastî gelek tifaq û teşqela bin, şûna ku hûn serê xwe diêşînin, hema hûn jî bibêjin Elhemdulîllahî ela kulî hal, hemd ji Xweda re bi di her halî de.